Bîneran her cih lê bin silav li hewa bin. Tewerê vê xelekê programê derbirîn li dor maytêkirinê ye. Bizanîn ku maytêkirinê çi başî û xirabiyên xwe hene. Di hin bîneriyê ji bo me kem bizanîn ra û boçûn welatiyan li dûr tewerê vê xelekê destnîşan kirî ku maytêkirinê dê xelek bo hem bo me çi bêjîtin û hedîsan hem di hin çi mifay jê bibînin. Gel me dabin. Çanî? Elen serçava. Bele. Tu ev rûket gel xêzana xwe ya hatiye vêre ji bo yekê ku demekê xweş biborînî. İnşallah. Bele. Hink dema gel aîlet xwe têne van ciha. Pitir xweş e ku hink tenê bihên yanî tu rojê cim'e da bên yan ku tu rojeka yê tir da bêne vara. Wela ma cim'e, ekşembê roja me dewam nîne em têne vêre. Bele yanî niha hink bên vedanan hink we seredana vêre akirî ji bo yekê ku hink cihê xwe bedil bike. Bele rast bêjî e. Bele. Babetek me yê hey li dûr maytîkirinê. Niha ez bêjime te boçî te ev mobayile destê te daye? Tu digel çend gel hindê ku xelk mayê xwe bi mirovî da biketin. Wela wekî dibêjin raştekê neyê cane kirê te. Çi nav te ez tedexulê yani tiştekî neyê min çim bijime ve tu çi dike çi nake tiştekî neyê cane. Tu nabînî gele cara mirov diçîte sîkekê li cihekî dê bi xwe cilûbergekî kirîtin hinde heval dê digel mirovê yên dibêjine evî nekira yan ev e bi kêr te nehatin yan dibînî mirov di şûlekî ketin xelkek dibêjite mirovî vî şûlî neke tu bi kêr nayê şîna ku xelk piştevaniya mirovî biketin xelk wê yanî wer mirovî diket ku mirov karê xwe bihêlte wisa. Wekî dibêjin cilik ne mişkile çi nîne bes tiştekî dî ne cilik mesela re'ye her ku re'ya xwe dihet yanî min re'ya xwe hay te re'ya xwe ya hay bes cilik mişkil yanî mişkile nîne bes tiştekî dî ne. Ne Ez çim yanî niha mayê xwe li te bikim bêjim te tu bo çi hatiye vêre? Na wela. Yanî ez neşim mayê xwe li te bikim. Ne ne ekîd ne. Bele. Tu çi dibêjî li dûr vî babetî? Dirist ew çi dibêjî? Yanî mirov mayê xwe li êkî da bike mirov mayê xwe di êkî da biketin dirist e yanî mirov mayê têkirinê di karê di xelkekî da bike. Ne ne dirist e. Yanî tedexul ma ne? Belê tedexul. Ne ew ne ne can e. Ew erebî gon heşerî. Men men tedexel fî ma la yu'nî teleqa ma la yurdî. Geştî çawa? Ew mesel. Yan ku heger niha hevalên te got ba te digel me were digel biçîkê xwe neke tu nabînî yanî eva mayê tê kirine. Belê tiştek neyê cane yê kirê te. Belê gelek spas. Ser çava yani meselen ser çava. Çanî? Ser çava xêr û silamet. Tu wek genc tu ev rûket gel aîle hatiye vî cihê yan jî tu bi tenê hatiye vî cihê? Na wala gel aîlê. Ero. Boçî tu digel aîlê hatî tu boçî digel hevalê xwe nehatî? Xwedê aîle xweştir e dî û em cana gel heval hatên û aîle bî mal bî bêhna wan teng bî me jî bêhnekê derê xistin. Tu nabînî min mayê xwe bi te kir yanî tu boçî digel aîla xwe hatî tu boçî digel hevalê Na wela tiştekî asayî ye. Tu çi dibêjî bi wan kesa ku evên mayê xwe bi mirovî dikin? Xwedê ew kêr nayên ew dî. Her tiştekî heqê xwe ye yanî vêt mirov pisyara ew ê beramberî xwe bike ka çi dike çi nakitin. Dibînî gel hezara di mirov karekî encam datin. Hindek kes dihên mayê xwe di mirovî ken dibêjin ne mirovî vî şolî neke an tu bikêr vî şolî na. Şîna ku piştevaniya mirovî bikin wel mirovî dikin ku hema mirov carekê bi dabê te xwarin. Na wela çê nabetin. Ev ne asayî ye û lazim her Tiştê gelek tiştê teyna û dî lazim mirov beramberî tiştê heqî biditê. Maytêkirinê çi başî û xirabiyê di xwe hene bi boçûna te? Xwedê baş e hindekî vê gavkê nezane û dî tî mayê xwe têkî bêjî şolê wisa baş ke an wisa wisa nîne wisa tiştekî baş e gelek. Te çi axiftin ji bo wan kesa heye ku ev ê mayê xwe bi mirovî dikin? Xwedê ev e kêrna tiştekî neyê cane û ne asayî ye erê wan. Dayike tu çi anî? Wala baş elhamdulillah. Xêr û silamet ser çava. Tu bi silametî inşallah. Wala baş elhamdulillah. Hêviya Xwedê be. Tendirustiya te, silametî çêj te nîne. Wala baş elhamdulillah. Îşla Xwedê jiyê te her dirêj bike. Xwedê ji te razî bit, Xwedê te bihêlit. Dayike tu çi dibêjî bi wan kesan ku ew kesên mayê xwe bi jiyana mirovî dikin? Vanê nizama. Çi bêjim? Hindek kesê te mayê xwe mirovî dike an dibêjin te tu boçî digel kiçê xwe çûye li vê cihê yan tu boçî digel aîla xwe çûye vî cihê an mala xwe be yanî te jî divêtin tu bi xwe bi derkevî te jî divêtin tu bi xwe xweşiyekê bibey. Tu çi dibêjî bi wan kesa ku ev ê mayê xwe bi mirovî dikin jiyana mirovî dikin? Yanî hema ev dinya behsê mirovî dikit û ma diz zanim çi bêjim. Te çi axiftin heye bi wan kesan ku ev ê mayê xwe li mirovî dikin? Xwedê hema ji bêaqiliya we hema sebrê wan nayê behsê mirovî nekin. Ew ji behsê mirovî dikin. Bele. Bele gele spas bo te. Gele bi xêr hatî ser çava hatî gele bi xêr hatî ser çavê min. Bele. Dibînî gele cara hinde kesê heyn di jiyanê de mayê xwe bi mirovî dikin. Bîtin hinde cara mirov aloz biketin. Hinde mirov şûlekî ketin, hinde dibêjin ne mirovî te boş ev şûle kir yan te boçî ev kare kir. Em reya vê xwişkê wel bigirîn bizanîn ka reya wê çi ye. Tu çi anî? Bo ser çava. Reya te çi ye li dûr vî babetê ku yê destnîşankirî yê tewerê vê xelekê programê derbirîn. Ew kesin mayê xwe mirovî dikin. Rastî tiştekî kirêt e her ê ku ew cihê xwe ne nî kesê şûle bi kesê nîne rastî nik min tiştekî kirêt e. Tu xwendkarî? Ne min ya xilas kirî. Bele te ya xilas kirî. Bele. Bele. Hevalên te, biraderên te mayê xwe bi te nakin bijne te te xilas kiriye û heya niha tu çi cihekî nehatiye damezrandin? Belê her hindek û hindek westan e rastî hindek diaxivin her hindek tiştekê dibêjin bes. Tu çi dibêjî bi wan kesa ku ev ê mayê xwe mirovî dikin? Rastî tiştekî ne can e. Her ê ku ew cihê xwe ka her ê ku tiştekî vija tiştekî kirêt e rastî nik min neyê can e. Başî û xirabiyê tu wê çi ne tu wek kiçek? Rastî nik min tiştekî ne can e, xirab e. Em raya vê xwişkê jî wel bigirîn bizanîn ka raya wê çi ye li dor tewerê vê xelekê destnîşankirî ê programê derbirîn. Tu wek kiçek evrûke tu digel aîla xwe tu hatiye vî cihê. Bîtin yanî li dewrûberên te mayê xwe bi te kir bîtin got bîte te neçe wî cihê here cihekê dîtir xweştir ev axif nebû te hatîne gotin berî tu bihê evêre. Xwedê ne heta nûke nehatîne bi cihekê ev zifrim şinîka bin. Bes tiştekê kirê te mayê tê kirin yanî hindek mayê xwe di jiyana mirovî bikin. Her kese ku jiyana xwe yanî kes şole pê nîne. Nûke hindek de behs kin ha tu çûye filan cî an tu boçî çûye wêrê. Kes hiç elaqet pê ve nîne herê ku. Ez çi mayê xwe bi te bikim bijme te boçî te ev cil û berge kirînê yan te boçî ev style bi kar înaye? Na wala kesê yanî ew heq nîne nûke mayê xwe jiyana Kesekê dî da bikitin herê ku bi keyfa xwe. Gelek spas be. Xêr hatî ser çava. Çanî? Sax bê rehmet lê bavê we. Bele. Xelkê kî vey? Ez ê Rojava me. Xelkê Rojavayî. Belê. Belê. Tu gelek bi xêr hatî. Sax bê rehmet lê bavê te. Gelekî mebsût im ala lêrê. Ev e xêzana te digel. Belê. Ew jî biçîkê min e. Ew jî biçîkê te ne. Xwedê emrê wan. Sax bê rehmet lê bavê te. Belê. Tu bi çi ve mijîlî? Jiyanê de tu bi çi ve mijîlî? Xwedê em pişmerge ne. Em em sengerane timî erê bi Xwedê. 10 roja li dewamê li wacibî ne û 10 roja li malê ne. Û ev ro em hatine me wa derxiste vêrê. Bele. Bo ji te ev qemîse kiriye? He? Ev qemîsê li ber te bo ji te ev qemîse kiriye? Ne li ber te. Wisa hema. Bele. Tu nabînî min mayê xwe bi te kir. Na. Yanî min mayê xwe bi te kir ez me te bo ji te ev qemîse kiriye bo jî te tiştekî dî nekir. Ne adiye li ma. Bele. Tu çi dibêjî bi wan kesan ku evê mayê xwe bi mirovî dikin? Xwedê tişkî ne baş e gelekî ne baş e. Û şerm e yanî. Heta Xwedê qebûl nake. Belê wala. Dibînî hinde cara mirov dê derkevê dîçte cihekî, xelkek di mayê xwe mirivî ke dibêjine te neçe filan cî, here bi xwe cihekî dîtir, yan tu bi tenê here digel aîla xwe neçe digel hevala here. Xwedê ev tişt cem ne baş e yanî. Gava yek ji xwe re derkeve ma yek eyalê yekî, biçîkê yekî pê re bin, yek mebsût bê, yek serê xwe bi kesî neyêşê çima te wisa kiriye û çima te wisa kiriye. Her yek û aqilê xwe ya xwe re re ya ye. Belê. Tu çi dibêjî bi wan kesan ku evê mayê xwe bi mirovî dikin? Xwedê tişkî ne baş e yanî şerm e gelkî ev tiştê wilo pê exlaq nîne yanî ewrê wilo. Belê ev e reya vî birayî bam reya xişka xişkê jî wel bînin hevjina vî birayî bizanîn ka reya wê dor babetî ça ye. Ça anî? Serşaxat sax. Belê. Tu jî xelka Rojavayî? Erê. Belê tu gelek xêr anî. Sax bi Xwedê ji te razî. Belê. Tu çi dibêjî bi wan kesan ku ev ê mayê xwe bi mirovî dikin? Bi Xwedê ma ez ê çi wan bêjim. Bes weke gotî yanî tişkî nexweş e. Ma belkî her yek û qeweta yê digihê tiştekî ne heme dikarin meselen çekê meselen ê xweşik li xwe kin ya heme derkevin her rojê her yek û gor qudreta yê got rizûrûfî yanî. Hevalên te, cîranên te, biraderê te ne ku te te dibû çi ev rû ket çi evî cî here rojeka dîtir here yanî mayê xwe bi te nekir. Na wala ma min ji kesî re negotiye. Belê. Mayê têkirinê çi başiyê di xwe hene, çi xirabiyê di xwe hene? Heke mirov mayê xwe yekî biketin baş e an xirab e? Bi Xwedê ma her ne baş e. Însan yanî dişkê li ber xwe dikeve. Wek min got yanî ne her kes qeweta yê digihê meselen cilê xweşik li xwe ke ya hero derkeve zarê xwe derxîne. Her ku gor qudretê xwe û zirûfê xwe meselen. Çanî? Sax bê Xwedê ji te razî bê Rabbî. Belê. Xelkê kî vey? Xelkê Rojava ma. Gelek xêr hatî. Sax bê memnûn Xwedê ji te razî bê. Berê ez destê babetê bikem rewşa Rojava çawa ye? Xwedê rewş vê gavê piçkî aram e dibêjim. Baş e baş e yanî. Baş e. Boçî zaroka tev te boçî zaroka tev biçîkê te nîne? Ê Xwedê vê gavê Êciz bûye piçkî. Got êciz bê berê xwe dê me. Tu nabînî min mayê xwe bi te kiriye ne ez bijima te bo çîf te bo çîf biçîkê te nîne. Xwedê belê bilo min hizir kir bilo te ev ev pisyar kir wekeno te mayê xwe min kir belê. Tu çi dibêjî bi wan kesan ku ev ê mayê xwe bi mirovî dikin? Xwedê ez bêjim ev tiştekî ne baş e. Ji ber ku însan weke gotî Meşairê wî hene, ehasîsît wî hene. Yanî ev mayê xwe bi yekî bikê karekî ne gelkî dirust e, ne baş e. Erê wela. Gelek cara di mirov karekî ketin, hevalê mirovî an dewrûberê mirovî dibêjine mirovî vî karî neke, ev kare bi kêr te nayetin. Di mayê xwe bi jiyana mirovî ken. Yanî heta di malê de jî ev tiştê heye. Hinde hinde cara mayê têkirina nexasim ten texa gencan dema jinê tînîtin. Filan kes dibêjît an miroveka xwe bi xwe bîne, ey dibêjît an hevaleka xwe bîne, heydê tiştekî bêjîtin. Tu nabînî yanî heta ku bêjin prosa hevjînê de jî xelk mayê xwe tê de diketin. Belê rast e bes însan weke gotî ev beseta jinê yanî musteqbelekî îşê xelkê pê nîne. Ev ev xisûsiye bo te ye. Sporê te ye, xas bi te ye yanî. Çi nabe her kes tu biya her kesî bikê ji derve. Ji ber ku te biya kesê derve kir te xwe şikand, te xwe êşand. Ev tiştê ha nakê tiştekî xas e bi te ye tu musteqbelkî xwe çêdikê. Û kar carna yek karekî dikê kar ne eyb e. Meselen ez çêtir e ez destê xwe ber xelkê vegirim e ez karekî bikim çêtir e ez herim destê xwe vegirim. Ew mayê ew ew kesê ku mayê xwe bi min dikê karê pera bidêm, karê jiyanekê jiyanan biqedênê. Neke erê bes ez ê jiyana xwe birêve bim, ez ê şixulê xwe kim, ez zanim bê ez çi dikim. Başî û xirabiyê tu yê çi ne? Em behsa başiyê tê bikin carê, paşê em behsê xirabiyê dikin. Başiyê di mayê têkirinê çi ne eger mirov mayê xwe têkî biket? Xwedê başiyê wê nake, ez dibêjim kêm e, nîne, başiyê wê nînin. Yanî ez mayê xwe bi te bikim çi? Bes illa ew nake hinek hene, hinek hene wexta ku dafiekî, dafiekî dêyekî ino belkî yek ji te êciz bê, yek ji te êciz bê, ez wê dafiê dê te ino tu bi rê ve herê. Yanî mesela wexta niha ez tiştekî gelkî qenc dikim cîranê min êciz in ew tişt kiriye. Heye ji min aciz in bes ez ê bêjim ez ê mietayê tiştê min gelkî baş e ji ber ku ew kesê ha hij min nakê dixwaze ez vegerime paş de bes ez ê pêş de herim. A. Û xirabiyê tu yê çi ne? Xirabiyê tu yê nakê ema navbera kesa xira dikê. Navbera jin û mêra xira dikê. Navbera cîrana xira dikê. Navbera bira bira xira dikê. Gelek pîsêtiyê wê hene. Xelka kî vey? Xelka Rojava me. Tu gelek bi xêr hatî. Tu xêrin dar bît sax be. Tu çi kar dikey? Ez mamoste me li vir ma. Tu mamostay. Mamosta coğrafya. Boçî tu bûya mamosta, boçî tu nedibûya doxtor? Wala kêfa min ji vê re tê yanî kêfa min ji mamosteyê re dihat. Çûçkayî wilo ev me çav ansî xwe hat kirin gî kêfa me ji wan dihat me dixwest em bibine mamosta. Tu nabînî mayê xwe bi te kirin ez bime te boçî tu bûye mamosta boç tu nedbîye doktora boç tu nedbîye muhendis. Ma muhendis û doktor hemû bin destê mamostaya derkevin. Bes her êkî tewerekê her êkî projekê dest da. Her êkî meşruekî wî heye. Meşruekî taybetî heye. Rast. Ê rast e. Ê wala nisa ê muc. Yanî dibêjê tu dibê çima ino tu nebû ino nabînim henekê xwe bi te kir ino çima tu bûye mamoste tu nebûye doktor. No wî tedexul kir di şixulekî te de yanî. Qerareke te de yanî. Na çê nabê tedexulê bi xeyrî xwe bikin. Ev her yek însan û şexsiyeta wî heye û hur e bi bi qeraratê xwe û çi dixwaze. Gelek cara dibînî dema mirov yanî xêzanekê pêk bînîtin di mala mirovî de yanî xêzan bi mirovî ye yanî di şirîk el emre de digel mirovî de bîtin. Dibînî yanî dewroberê di mirovî di mayê xwe mirovî ken dibijne mirovî şîna tu êka biyanî bînî yanî mirova xwe bîne niya siyara xwe bîne yan jî dibêjin şîna tu êka mirova xwe bînî êka biyanî bîne tu nabînî eve mayê xwe yanî prosa hevjîniyê jî de dikin. Bêjit eno tu nabînî eno hinek jê tedexulê dikin navbera jin û mêr de eno zilam çima dibêjinê çima te ehla xwe neaniye çima te yeke xerîb aniye yanî. Tu nabînî eno ev tiştê henakê tu çi dibêjî? Tiştê ha xelet e û dixwazin yanî neqebayekî xirab bikin ez dibînim ev tişt ne baş e yanî û belkî yek yanî ji me aciz in heta vî tiştê ha dikin. Ne şert e ehl be. Belê gelek spas bi hewe. Gelek spas bi hewe serkeftî be. Bîneran ava we bo bînerî kirî. Ra û boçûnên çandîn welatiya bûn li dûr tewerê destnîşankirî ku ew jî li dûr maytêkirinê bû. Piraniya welatiyan ne digel hindê dabûn ku mirov mayê xwe di hindê dîtir de biketin û hindekê dîtir jî digel hindê dabûn ku mirov mayê xwe di hindekê dîtir de biketin ji bo wê yekê ku başî û xirabî bihêne pêş çav. Ji van bimînin lê xelekeka diya programê derbirîn li dor babetekî dîtir û cihekî dîtir ta wê demî xwe de harûkar û piştevan bîtin Kurdistaneka avedan bijît Kurd û Kurdistan.